کرنام برش خرا خینا سارات جیگرام نصر زلال دانگلا نصر زلال دانگلا نصر زلال دانگلا خینا سارات Evo Ofisi Radyoyu Dengi Geldeban. Jinavendan uçan radyo denge gelden baş 19 çile 2024 İğneli Brüksel'e saat 8 lamedede Godarı Necamen uçay serisi ve peşkeş bikendem dama azadiya reber apoya. Lenavçı amuşe gımgıme duzaruk dalıkan dihatın detin bu yara sosret daha kültüre yardım gibi kavmi. Damasal kenkeç hatta evari naçın mali malbat kevin tevgeli u payvandı için. Malbat bedi hasin ku duzaruk yen benavi PAUZT hatine dalıkandın. Bende karim pola heştan en çarde sali PAUZT limala terkiri ya bavi PA hatine dalıkandın. Likuri agayen jinnevse bave PA Cemal A limala berdayı her duzarukan dalıkan ditine. Polis ultimen tendürüstiye berefadan cihe bu yere tespit girin ku her duzaruk merine. Termen her duzarukan peşi bir nefeşhane pişreji sazya tıpı adiyamışı. Nasnamaya jina siyaset medaryalı Kerkuk'i hate kuştun eşkere bu jina siyaset medara Kurdiya jinnis Rojavay Kurdistan'e duhlu Kerkuk'e jali du erişkaren mahate şehit girin. Firya Süleyman Khalid jibacara hasekeye Rojavay Kurdistan'e Firya Süleyman Khalid sala 1967 bajara hasekeye Rojavay Kurdistan'e hatiye dikdine. Çavkanın herimi gutun du saatin pişini bu de Kerkuk'e taha sarçınar du kesenli ser motosiklete uriye van girdi ve çekan erişi Firya Süleyman Khalid ya Rojavay girin u haş kuleli berdana haş kule berdan beden evi uci bu yere şehitliye. Malbatên şehdan en kantona Afrin'e erişa dici Firya Süleyman şermezar kirin. Mesela Malbatên şehdan en kantona Afrin u şehbay derbare hedef kirtina siyasetmedar u çalık banajın Firyal Khalid ku duhli Kerkuk'e diye erişeket çekler daha takati kirin dahuyanekta. Dahuyanede bu hat kutur. Em erişa çekler yali dici tek o şera şoreşker u fermandara tevgere azadiya jine zelal haseke li bajare Kerkuk'e Kurdistan'ı şermezar diken. Ev eriş rast deres bu devleta teröre ve giretayye tekilya ve erişe ve istihbarat u sihoren devleta Türkrehiye meclisi dıdakuyaniye kode derbare sücen jihela rejime terörist ve peydengi anav neteveyi dedişi volatiyen Kurd el cihane pekte şermezar kerugut demhatiye ku aliye nav netevi bu teybeti rehistinin tekildari lemberi ve kebisekerin u nehilin ev suçverin dubarekerin u suçdaran ceza biken. Meclisi daviye dahuyaniye de banker ku komiteye keleyip versine rastiyan anav neteveyi serbukoya ya yekali vere avakirin ku rastiyen tekildari katilkina siyasetmedaran de eşkere bike. Verdevke tevgere azadiye civaka Kurdistan'a Cuma Kerim ji derbare iddiayen ku cina siyasetmedara Kurd Firya Süleyman Khalid ku likerke de cama erişeke terörü de şehit bu ragahan ku şehit Firyal ne endama partiya van bu. Her vadiyarker ku jina siyasetmedara Kurd şehit Firya Süleyman Khalid endama tevgere azadiye bu. Dıdaviye de berdevke tevgere azadiye civaka Kurdistan'a Cuma Kerim Gud evveke tevgere azadi hemu eri şu kiryarın terörü yenidici her valatiyeke Kurdekerin bütünliği şermezardıken.
li Amsterdamê kampanya 7,000 kartan hat destpêkirin. Di çarşoyê pêngava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd tê çareseriya siyasî kampanyaya 7,000 kart ya ji bo rêber Abdullah Öcalan hat destpêkirin. Li Amsterdamê jî pêşektiya kampanyaya komîna jineya Rojbîn dike. Endamê komîna jineya Rojbîn alî ziman ku ew ê di çarçovê azadiya fîzîkî ya rêber Apo de xebatên xwe bidomînin. Jinan alî ziman ku di çarçovê kampanyayê de ew serdana malên Kurdan û dostên Kurdan dikin. Şaredarê Bereyê Startas li Bedanê dike. Di çarçovê pêngavî ji azadî rêber Abdullah Öcalan re çareserî ji pirsgirêkira Kurd re Kurd û dostên wan li bajarê Baden yê kantona Araguru û pêşektiya CDK û Meclisa Jineya Rojbîn li ber îstasyona navendiya trênê standa agahdar hate danîn û belevoka din belav kirin. Şaredarê Bereyê Badenê Gerî Müller çû serdana standê û axaftin kir. Müller got ez doza Kurdan ji nêz ve dişopînim min berê hevdîtin bi Kurdistaniyên ji çar parçayan rêkir. Kurd di doza xwe de mafdarin divê Kurd ticarî baweriya xwe bi dewletên Ewropa neyînin ji ber ku her tim Kurd ji bo berjewendiyên xwe bikaranîne. Ez ê piştgirî bidim Kurdan min her tim hewda ku Kurd û Swîsreyan li hev kom bikim bidim nîqaşkirin û çareseriyeke peyda bikim. Bi qasî ku dibînim li gelek welatên rêxistinkirinê cuda yên Kurdan hene. Bi dîtira min divê ev rêxistin li hev kom bibin stratejiyeke hevpar diyar bikin. Hêviya min ya herî mezin ew e ku Kurd bibin yek û bi hev re ji bo çareseriyê têkoşînê bikin. Bi durûnayên êrişî baregeha koalîsyona nav Netewîya hewlêrê hate kirin. Bi balafirên pê mirov duh bi şev carekê din êrişî baregeha hêzê koalîsyona nav Netewîya li baregeha nav Netewîya hewlêrê hat kirin. Di dema êrişê de teqînên mezin hate bihîstin. Lê gurê agahiyên herêmî êriş ji aliyê koma berxwedana İslamî ya Iraqê ve hatiye kirin û têkildarî encama êrişê tu agahî hatine girtin. Ji bo rojava li Fransa çalakî hate lidarxistin li bajarê Dirûgnîn êrişên Dewleta Tirk a dagirker yên li ser Bakur û şatê Sûriyê bi meşekê hate şerbezar kirin. Çalakî û pêşengiya tevgera ciwanên şoreşger têçeşê hate pêkanîn û li ser têçeşê daxuyanek hat dayîn. Têçeşê got Dewleta Tirk a dagirker de êrişên hawayî yên di nava 48 saatên dawî de qadên jiyanê û binesaziyên herêmê dike armanc. Zêdê 450,000 mirov bê elektrîk û bê avmane. Em bank li welatên Ewropayê dikin Dewleta Tirk stûcê li dijî mirovaniyê dike divê hesab were persin. Têçeşê destşan kir ku heta mîsogerkirina azadiya fîzîkî ya rêber Apo azadiya gelê Kurd ew ê têkoşînê bikin. Çalakî bi duruşmayan bidawî bû. Hêvî Mustafa Gu ji bo rizgarkirina Efrînê berxwedanekê pêham pelazim e. Cigîrê hevserokatiya Keneke û hevseroka kantona Efrînê ya berê Hêvî Mustafa Balkişanser berxwedana ji bo rizgarkirina Efrînê got Dewleta Tirk a dagirker binêsaziyên herêmê rûxandin riyên avê firin, îstasyonên ceyranê, nexweşxane, dermanxane û hemû binêsaziyên ku xizmeta civakê dikin kirine armanc. Derfetên jiyanê li pêşiya gelgirtin gel jî neçar hiştên ku ji herêmê derkeve û Efrîn vala bibe. Hişerê herêmê guhertinên demografîk dan dest pê kirin. Hêvî Mustafa got Dewleta Tirk gelek caran komkujî li dijî sivîlan pêkanî derbarê wê de jî rêveberiya xwe ser pir caran hewda ku raporên xwe yên fermîbiriya têkiliyên dervere ji raya giştiye parve bike. Rêveberiya xwe ser ji rojên ewil ve ji bo azadkirina Efrînê têkoşînê dike. Ez bank li gelê Efrînê dikim ku hêviyên xwe qut nekin. Ji bo rizgarkirina Efrînê berxwedaneke pêhampa heye. Berxwedana gelen Efrînê li şehbayê û li her derê dewam dike. Li haliyekê din jî em banka xwe ji gelên aştîxwaz û demokratîk re dikin ku nerazîbûnên xwe li dijî dewletên xwe bidin nîşandan da ku hesab ji Dewleta Tirk were xwestin û vegera ewle ji gelê Efrînê re hebe. Cenazeyên sê çiyagerên Rojhilatê Kurdistanê li Şîno hatin veşartin.
لگوری مدیا روشلات کردستان دوهل باجار شینو مراسم و شرطنا جنازه این سی چیاگرین جانا خوش دستابون هده گرن مدیا بلاف کرده بو پشتی کو 5 چیاگر ده هفته بوری ده دچن چیای رندوله باجار شینو آشود بسروان دته او ده انجام ده سی چیاگر دبن آشتی ده دمینن او جانا خوش دستتن هر دو کسی دندم ده جالی تیم رزگار کرنه و هاتنه رزگار کرن ده بویرن آشود ده چیاگرین بناوه رضا کایشی محمد رویان و محسن عزیزی جانا خوشی دستابون ترمیوان پشتی هفته که آنکو دو هاتن دیتن او دو به مراسمه که گرسهی هاتن مشارتن Akkuyu buye bira mirine. Da sala 2024 de santrala nükleri yalı navçıya Mersin Akkuyu hatava kirin. Da santrala nükleri ya Akkuyu gele karkeran jana xoji destan. Parlamentera dem partiya Mersin'e ve endama desteğe berdevkan Altope Perivan Koça tekildari bu yerin de santrala Akkuyu jane perakibin. Perivan Koça des şankir ku hina mehek nekadiya bu tekildari mirina karkeran santrale de medyayı de nuçe hatin belav kirin بود قربان پیشی آردا تون بولبو و ده 14 ساله بو لکارگه ها مسمه ستاج دیدید جبرگو سروی 16 دقیقه ده ماکینه تواندنا پر ده آسمایه بگیرانی بریندار بو و پشتی 6 روزان جانا خوش دستا مراد چولاک 21 سالی محمد شاهینی 18 سالی و فرات کرادایی 17 سالی ده شواتا کونیاری لده ده شواتا konteyneri de laqada karya ku malzemeyin pola çedikir jana xoji desta Periya Koça diyar kir ku santrala Akkuyu buye biramirine me derbare mirina karkerene santrale peşnume pirsek da parlamene u xes ku vezire karen tendüçte bersva pirselmebde piştimirine du juvanan min be odaya tabiban re be tabiben lina xoşxane silik kire hebiltinkir eşkere bu ku karkerek taqaz jiber menenjite jana xoji destaya karkeredin ji ne jiber menenjite le jiber rewjeke cuda jana xoji destaya nahasi karker lina xoşxane dene derman kirin sedema van mirinan santrala Akkuyu'ya mukabın tedbir nayınstandı. Baroya Şırnak'ı gud ve agayen tekildari cinayetin merdane ben eşkere kirin. Baroya Şırnak'ı bertek nişani gutilen seruka giştiya partiya iyi Meral Akşener'e yen Embere bun şahide cinayetin siyasiyle merdane bunda baroye leser hesabı xoya x da xoyan ekda ugut enveke baroya Şırnak'ı seruka giştiya partiya iyi Meral Akşener'e jibervan da xoyanın ve yen metersini şermezardıkir. Kuştine kiryaren var ne diyar ku diruka nezya Türkiye'de vekele lekeke reşte binavkirin da sale nuhtide ku Akşener vaziyete kare hündür bu zede bun u hatta iru 17,000 kesen failen ve nehatine ditin siyasi hatine kuştan politikaya be ceza hiçtine ya tekildariyle persinen ve serdeme hatine desbekerin u hatta iru devam dike gelek dosya de pevajue de ketember do demborine divan dosyaya da bu avaya ke bu bandor le persin nehatine kerin şuna ku kujer bendikten kujer hatine parasın o mağdur hatine mağdur kerin enveke baroya Şırnak'ı jibervan da xuyanin ve yen metersinin seruka giştiya partiya iyi Meral Akşener'e şermezardıken bu dibejin ku sedema hebuna devleteke evet ku evlehiya cane mırvan pek bine tevibeye ke emri bendene ku agahiyen tekildari kuştinen siyasiyen Akşener jere dibeje merdane ne jiraya gişti o merceğin kanuniyle ben eşkere kirin. Pelegodarın jamel çön serisi ve peşkeş kirnana hatırı edembaş.